Polîsên nehêlana gunehbarî ya li Zaxo tometbarek desteser kiriye li ser encamdana tawaneka diziyê, ku xwarina seferiya evî tometbarî bûye eger bi bilez nasnama wî hatiye aşkerakirin û tometbar hatiye desteserkirin. Tometbar xwedan rabirdûye li ser encamdana tawanan û beriya encamdana evê tawanê bi êk mehê ji çaksaziyê derkeftiye û hikmê wî li ser tawaneka dî bi dimayî hatiye. Di şevekê de evî tometbarî tawaneka diziyê li malekê encam da li êk ji taxên Zaxo. Demê çûye tawanê, xwarineka seferî digel bû. Tometbarî kojmê 6300 dolarên Emrîkî ji wê malê dizîn û li cihê tawanê nema, belê xwarina xwe ya seferî li cihê tawanê paş xwe vehêla. Demê xwedanê malê, polîs agedar kirîn li ser encamdana evê tawanê yekser, efser û karmendên nivîsîngeha nehêlana gunehbariya Zaxo li cihê tawanê amade bûn û dest bi vekolînan kirin û piştî dupat kirîn ku ew xwarine ya tometbarî ye, yekser bi rêya vekirina kamîrên çavdêriyê li nêzîk cihê tawanê û ewê xwaringehê herzî nasnama tometbarî hate aşkerakirin û bi biryara dadwerî li dîvbendê 443 yasa sizay tometbar hate desteserkirin û neçar bû dam bi encamdana tawana xwe da û polîsan dest bi ser wî kojmê pareyê da girt û bo xwedanî bi rêkarên yasayî hate vegerandin.